Nîvro baş temaşevanên Rûdawê em ê ji nerazîbûnên li ser ragihandina destûrî ya Sûriyê dest pê bikin piştî ku doh ew ragihandina destûrî ku weke destûreke demkî ji bo qonaxa veguhêz ya Sûriyê tê hejmartin hate belavkirin êdî nerazîbûn jî li pey xwe anî û gelek karvedan li pey xwe anîn. Nerazîbûna pêkhateyan bi giştî li ser vê ragihandina destûrî heye û li ser wan madeyên ku di nava ragihandinê de hene. Ji ber vê yekê her zûh doh êvarî hejmarek ji çalakvanan li ser torên civakî ragihandin ku îro roja înê ew ê derkevin xwepêşandanan û nerazîbûna xwe bi awayekî aştiyane bigihînin aliyên peywendîdar û aliyên herêmî û navdewletî jî. Xelkê bajarê Qamişlo û Amûdê îro wê xwepêşandanan li dijî ragihandina destûrî ya Sûriyê li dar bixin. Hejmareke çalakvanên Rojavayê Kurdistanê li ser malper û torên civakî peyamek belav kirin, tê de bang li hemû welatiyan dikin ku îro li pêşiya Yarîgeha Beledî ya li bajarê Qamişloyê kom bibin û xwepêşandanekê li dijî belgeya ragihandina destûrî jî li dar bixin. Di peyama van çalakvanan de hatiye, demijmêr çarê esir li pêşiya wê yarîgehê li bajarê Qamişlo li pêşiya stadyomê dê kom bibin û dê xwepêşandaneke berfireh li dar bixin. Ev li Qamişloyê ye. Li Amûdê jî bi heman awayî çalakvanan gotin ku ew ê li pêşiya şêrîniyên alan kom bibin û ber bi qada jina azad ve xwepêşandanê bikin. Xwepêşandana Amûdê di vê saetê de ye. Niha li gorî ku hatiye plankirin divê ew xwepêşandan dest pê kiribe. Ev dîmenên ku niha li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin dîmenên Amûdê ne ku dîmenên rasterast in ji nava xwepêşandanê ji Amûdê gehiştine me. Em ji re van dîmenan vediguhêzin. Hejmarek ji xelkê Amûdê ji çalakvanan bi vî awayî bi bilindkirina Dirûşmên û pankertên ji bo dijderketin û şermezarkirina wê belgeya destûrî bi vî awayî nerazîbûna xwe nîşan didin. Amûdê yek ji wan bajarên Rojavayê Kurdistanê ku di sala 2011 de yekemîn bajar bû ku nerazîbûn lê hebûye. Lewma îro jî em dîsa dibînin ku xelkê Amûdê bi vî awayî nerazîbûna xwe li ser wê ragihandina destûrî pêşan didin. Gelek têbîniyê xelkê li ser vê ragihandina destûrî heye. Yek jê ya herî serekî ku nava navê Sûriyê weke Komara Erebî ya Sûrî maye ku ev dibe cihê nerazîbûnê li cem tev pêkhateyan û neteweyan jî bêguman di nav de jî Kurd ji ber ku di serdema Be'es de navê Sûriyê bo Komara Erebî ya Sûriyê hatibû veguhestin. Êdî hemû welatiyên Sûriyê weke welatiyên Erebî Sûrî, Eyn Sîn, li ser nasameya wan dihate nivîsandin. Niha jî bi heman awayî Komara Erebî ya Sûrî maye ku Kurd dibêjin ev qet ne cihê qebûlkirinê ye li cem wan. Ji ber ku binpêkirineke eşkere ye ji mafê Kurdan û paşguhxistina neteweyekê ku duyemîn Neteweya herî mezin li Sûriyê ye. Ev yek ji van têbîniyan e. Têbîniyên din jî hene ku bêguman li ser vê ragihandina destûrî ku heft endaman amadekarî jê re kiribûn û doh jî radestî serokê qonaxa veguhêziya Sûriyê Ehmed Şera kiribûn. Ji bilî navê komarê sîstema hikûmraniyê serokatî dimîne. Yanî desthilatên serok gelekî zêde bûne. Çi ji aliyê derxistina yasayan yan jî desthilatên cîbicîkar her çiqasî ku lijne komîte pişta xwe bi destûra sala 1950 ve jî girê daye lê tişta ku me di nava wan xalên ku di vê ragihandina destûrî de hatiye ku ji 53 xalan pêk tê tişta ku me dîtiye eger xal bi xal hûn bixwînin hûn ê bibînin ku desthilatê Serokkomarê Sûriyê gelekî zêde ye heta dest yanî desthilata dadweriyê jî ku ew bi xwe dê desthilata dadweriyê destnîşan bike wekî din jî encûmena gel tê destnîşankirin yek li ser sê endamên vê encûmenê ji aliyê serokê Sûriyê tê tê yanî damezrandin ew bi xwe destnîşan dike yek li ser sê ya Endamên wê encûmenê Encûmena Gel ku weke perlemantoyê jî li Sûriyê tê naskirin bi vê yekê ew yanî li gorî pisporiyê li gorî jêhatîbûnê dê kesan destnîşan bike. Ev jî dibe cihê nerazîbûnê. Xelk daxwaza hilbijartinê dike. dikin. Daxwaz dikin ku ew bi xwe nûnerê xwe bişînin Encûmena Gel ya Sûriyê. Daxwaz dikin ku zimanê fermî ne tenê zimanê erebî be. Kurd bi heman awayî dibêjin em miletek in li ser axa xwe ne bi sedên salan zimanê me heye em daxwaz dikin ku zimanê kurdî jî li kêleka zimanê erebî bibe zimanekî fermî. Hema tiştê ku di nava wê destûrê de hatiye kêm zêde weke destûrên berê yê Sûriyê ye tiştek lê zêde nebûye tenê desthilata serok zêdetir bûye. Lewma bûye cihê nerazîbûnê li cem xelkê. Ev dîmenên rasterast in ji Amûda Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji we re tê veguhestin. Di dîmenan de hûn dibînin li gel me ku her çiqasî jî bi rastî welatiyek li wê derê xwepêşanderek ev kamîre ji me re vekiriye û dîmenan ji me re vediguhêze quality zêde baş nîne ji ber ku hêlên peywendiyan jî ne zêde baş in. Lê em dibînin bi qasî ku xuya ye hejmarek ji xelkê kom bûne û Bi vî awayî nerazîbûna xwe nîşan didin. Îro bi dirêjahiya rojê em ê hewl bidin ku nûnerên van xwepêşanderan li Rûdawê bikine mêvan û em ê ji wan bipirsin ka di xwepêşandanê wan de çi çêbûye, daxwaziyê xwe pêşkêşî kê dikin û ew daxwaza çi dikin.